Silav rojbaş hevanno dîsa rojev gelekî germ e bû yerên girîng hene ev meseleye hevdîtinan hê tam bi dawî nebiye hinekan gotin heyeta rojeva hatiye Parîsê hineka gotin nehatiye lê di dawîye de heyet bawekî fîzîkî hatibe jî nehatibe jî hevdîtin tim çêdibin bi rûbirû neve jî bi telefona hevdîtin çêdibin Jean-Noël Barrot wezîrê Karê Derveyê Fransayê bi Mazlûm Abdîrê Aqifiyê plan proje çê dikin. Armanca Fransa'ya ev li tamamê Sûriyê mafên netewê Kurdan bixebin garantiyê dibêje hedefa me ew e. Hûn zanin li Swêdayê xweserî hate îlan kirin. Êdî rêveberiya Hetêşê rêveberiya demkî ya Şamê nikare bikeve Swêda. Baş e emsal çêbû numune çêbû ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bîr nekin 14 sal e tiştek wîro li Swêda pêk tê li Rojava pêk tê. Wan numune girt ji Kurdan. Hevan ez hema via bînim ser ekranê fotoğrafekî gelekî xweş e ev fotoğrafê de qedawîn ne ji we re bêjim fotoğrafê berê ye ji arşîvê ji ber ku fotoğrafê ku bi hev re axifîne ya rastî em nizanin bi telefonê axifîne rûbirû axifîne em jî nizanin dedît mesela ewlekariyê heye divê merov pir nekeve nava meselê mesela ewlekariyê heye nayem rabin bibêjin rûbirû rûniştina hev du dîtine adrêsa wan ev e cî wan ev e de narast e divê merov hinekî navaroka meselê bikolê baştir e dişûna meseleyên teknîkî de niha hevdîtin teknîkî ye li vê derê hevdîtine Parîsê hevûdû dîtine çûne Şamê ew dî ne mesele ye lê tiştek ku doh êvarê min weşana taybet ya lezgîn çêkir min weke daxuyaniyekê mecbûrî tê bîra we min got yani sebebê ku hevdîtina li Parîsê pêk nehat ne Kurdin ne rêveberiya xwesere bi temamî Hetêşê ye gelek belki randeviyê wan tijî bûn belkî nehatibû ayarkirin plansaziyê wan tam çê nebûbû lê Fransa ez niha nûçeyek û mamede kirine ji we re pêşkêş dikim Fransayê eşkere kir di demekî nêz de wê hevdîtin çê bibin dîsa yani tiştek ku hatiye plan kirin wê çê be îro sibê hefta pêşiya me du heftê din ne mesele ye lê wê çê be Kurd wê bi ser kevin muheqeq tu çare wî tune vê bizanibin li Rojavayê Kurdistanê pergala heyî wê sedî sed weke xwe bimîne lê niha hedef ew e ji rewşa îroyîn zêdetir mafan bi dest bixin armanc ew e armanc ne tenê parastina rewşa îro ye zêdetir mafan bi dest bixin çi ye federasyonekî mükemmel mesela İlham Ahmed dibêje aniha li Şamê artêşekî tune merov daxil bibe artêş li ortê tune tamamen komê çetena yani axaftina İlham Ahmed hey süper e yani ez baş e ez hema dirêj nekim gelek tiştene dixwazim were parve bikim Arî Helgort mala te ava gelek spas dikim ji bo endametiyê hevan ev ji bîr nekin hem bibin abone û hem jî eger hûn bikaribin pêl wê butona katıl bikin ya tevlîbûnê hûn tevlî dibin hûn dibin çi navê çi ye nizanim al navekî wî teknîkî heye welhasil hûn dibin endametî heye û yek jî abone heye baş e wekî heval nabiye endam mala te ava arî her hevê hevan ez hema dest pê bikim niha pêşî via bibêjim berpirsê ofîsa pêwendiyên derveyê hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ragihand ku êrişên dronan zirarekê pir ciddî daye hilberîna petrolê ya li Başûr heqeten jî hilberîna petrolê kêm biye ji Amerîkayê çi xwest zanin parastina hewayî yani sîstema parastina hewayî were Başûrê Kurdistanê em dibînin ku êdî sîstema îro yel Başûrê Kurdistanê têrê nake ji bo xwe biparêze hikûmeta Iraqê jî naparêze Başûrê Kurdistanê ê çawa be xuya ye sîstema siyasî ku îro li Iraqê li Başûrê Kurdistanê di nava wan de heye ji bo rêveberiyê têr nake çünkü erka Iraqê ji bo hewaya Başûrê Kurdistanê biparêze ê naparêze dronên Îranê ne yên dewleta Tirkiye ne kîjan dron radibe li ser Başûrê Kurdistanê li gor dilê xwe li kanên petrolê dixe li bîrên petrolê dixe li ciyan rafînerî cê parzûngeh li wan de re dixe ê wê demê Başûrê Kurdistanê mecbûr e li çareserê xwe binêre
ناج امریکای سیستم پاراستنی خاصیه هیوید کم ورجی yani vaya çima başeş bu Rojava Kürdistanê bi vî şeklî ye. Sibê dûsbe em û Sûriye, Rojava Kürdistanê û Sûriye peyman çê bikin ama esman çawa tê parastin ji hewa ve kî li gor dilê xwe dikare êriş bike dibe ev were garantîkirin. Di hevdîtina de yek mijarên ku divê were nîqaşkirin ev e. Heyeta İmraliyê ya Partiya Demokrasiya Dem Partiye çû İmraliyê bi Rêza Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî Pervin Buldan hebû di nava heyetê de Mithat Sancar, Özgür Erol ji xwe wî bereye Büroya Hukûqê sed salê a Esrîn dehê sibê destpêkiriye jivînê tam 6 saatan dewam kiriye. Di nava 6 saatan de çawa xifîne mesele çi ye? Yek ji tiştên ku ez mereq dikim Yenî Yaşamê de röportaja Cemîl Bayîk hebû. Gelo Rêzdar Abdullah Öcalan temamê röportaja Cemîl Bayîk xwendiye nexwendiye. Ez pir mereq dikim gelo di daxuyaniya parêzerên wî de yan jî di daxuyaniya heyeta İmraliyê de ya ku ew agahî bidin me çawa xifîne çi naxifîne ez bawer nakim agahî bidin de dîsa jî yani adetê wan de agahî bidin çünkü van agahiya ancak em ji medya civakî paşê hîn dibin. Halbuki dikarin neşkere bikin yani hevdîtinekî 6 saatan nabêjim temamê 6 saatan eşkere bikin ama qet nebe 3-4 rûpel merû dikare eşkere bike. Ama ez mereq dikim Rêzdar Öcalan röportaja Cemîl Bayîk çawa dîtiye wan fikrê wî şertên wî şertê ku daye pêşiya dewleta Tirkiye beyanama wî ku bawerî bi dewleta Tirkiye nayîne wan tiştana mihîm in mereq dikim. Em ê binêrin ka daxuyaniya heyetê bila were başê Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş niha di nava xebatekî aktif daye aktif ne aktif dizanim ama bawekî fermî ji partiyan xwe ji bo komîsyona ku ew were avakirin endaman Diyarbekir. Yani her parti divê roja heta 31 tîrmeyê heta dawiya mehê divê navên endamê xwe eşkere bikin. Partiyên ku komê wan hene li meclîsê heta saet 17 ne ya hevalên ku partiyê wê siyasî hene ez ji were dibêjim 31 mehê 17 da tam zemanê ve xilas dibe. Endamê xwe diyar bikin tevlî komîsyonê bikin. Ji bo em vê meselê hal bikin ji kerema xwe re. Bi taybetî hevalê Dewlet Bahçelî bila hinek destê xwe zû bigire. Li gorî vê CHP 10 endam, Dem Partî 4 endam, MHP 4 endam, İYİ Partî 3, Partiya Rêya Nû yeni yol bu çi bu Partiya Rêya Nû. Acayip 3. AK Parti 21 endam ji wan hatine xwestin. Parlamenterê serbixwe jî wê hebin tê de. Wekî din Cengiz Çiçek, Meral Danış Beştaş, Saruhan Oluç ev parlamenterên Dem Partiye wê tê de cihê bigirin. İYİ Partî dibêje ez tevlî nabim ya. Çima tevlî nabe? Yani naxwaze meselê hal ke. Yani naxwaze şer bisekine. Süper ehmeqin. Okey? Belkî jî baqilin. Ama ez bawer nakim baqil bin. Ev yek hevanda. We goterê heta vira. Em bidomînin. Wekî din kîjan mijar heye? A mesela Manuel Macron ez wana ji we re bêjim binêre ez pêşî behsa mesela Filîstînê bikim ez ê werim ser. Wan hevdîtinên dawî yên derbarê Fransayê de Jean-Noël Barrot çawa bi Mazlûm Abdîraxifiye çi axivîne mesela Swêdê peymana wê ez ê hema bikinî ji we re bêjim. Amerîkayê biryara Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron ya ji bo naskirina dewleta Filîstînê red kir. Macron dibêje ez ê dewleta Filîstînê nas bikim. Wezîrê Karê Derveyî Amerîkayê Marco Rubio got ev biryara xemsarane tenê xizmeta propagandaya Hamasê dike. Wezîrê Karê Derveyî Amerîkayê Marco Rubio li ser hesabê xwe X'ê nivîsand. Amerîka plana Emmanuel Macron ya ji bo naskirina dewleta Filîstînê ya li Encûmena Giştî Netewên Yekbî bi tundî red dike. Ev biryara xemsarane tenê xizmeta propagandaya Hamasê dike. Aştiyê ji holê radike. Ev sîleyek e li rûyê qurbaniyên 7 Oktobrê. Benjamin Netanyahu ji Serokwezîrê İsraîlê bi tundî li dijî biryara Macron derket eşkere kir naskirina Filîstînê di van şertan de xelatkirina terorê ye. Metirsiya wê yekî ye wekî mînaka Xezayê wekîleke din a İranê divê were avakirin. Yani divê Macron rê li ber wê yekî vê dike ku ji bo İranê wekîleke nû hebe.
Yani İran xort dibe mezin dibe eğer devleta Filistin'i nasp bike. Ev jî iddiaya Netanyahu'ya. Macron doh de nameyekê giştî de ji kî re şandibû Serokê Filîstînê Mahmud Abbas re şandibû têda çi gotibû di meha Îlonê de li New Yorkê di kombûna salane ya Serokên Cîhanê de ew ê dewleta Filîstînê baweke resmî nasp bike. Rûmeta min e dibêje Macron ez piştrast bikim Fransa wê meha Îlonê dema ku biçim encûmena giştî ya Netanyahû yekbî ez ê dewleta Filîstînê nasp bikim. Berdevkî hikûmeta Almanyê tam birova jî daxuyaniyekê daye dibêje di demekî kin de ew plan nakin ku dewleta Filîstînê nasp bikin. Ewlehiya İsraîlê ji bo me eweliyeteke sereke ye. Eweliyeta sereke ye. Eweliyet yani peşine. Yani tişta herî pêşî ji bo me ewlekariya İsraîlê ye. Priorîte. Vaya kurmanciyê me hîn nedîtî hevano em li ser lêkolîn dikin. Priorîte zimanê Fransî ye. Yani tişta eweliyet Arabiye û öncelik Tirkiye ama kurmanciyê wî em hîn li ser dixebitin hevano. Em hemî zima zanê Kurd li ser dixebitin. Ev yek. A din ez dikarim ji we re spas bikim hevano. Ji bo eleqeya we ji bo vê kanalê. Mala wê ava her hebin. Bidomînin. Aynen. Li gorî çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê bendên peymana ku di navbera İsraîl û hikûmeta şara de ku bi navbênkariya dewletên yekbûyîn Amerîkayê hatiye kirin evin. Yek dosyaya Swêdayê wê ji dewletên yekbûyîn Amerîkayê re were şandin çavdêriya pêkanîna bendên vê peymanê bikin. Yani Amerîka wê çavdêr be, çi dibe, çi nabe, kî îhlal dike, kî nake. Di du hemû hêzên eşîran hêzên ewlehiyê yên girêdayî Şamê wê ji gundên Durzî vekişin. Hala sêyem. Komên Durzî wê hemû gundan kontrol bikin. Da ku piştrast bikin hêzên eşîran û hemanên girêdayî hikûmeta Şamê bi tevahî vekişiyane. Çar. Meclîsên Herêmî wê ji xelkê Swêdayê were ava kirin. Berpirsyarê yani ê xizmetê dikin dibe milletê ê Herêmê be ji Swêda be Durzî be. Komîteyekî wê were ava kirin. Da ku binpêkirina belge bike hemî mafê mirovan hatine binpêkirin hemî bike belge weke dosya ev komîte wê raporên xwe pêşkêşî aliyê Amerîkayê bike. Ya din şeş çekên giran wê ji Quneythra derayê werin berhev kirin komîteyên ewlehiyê yên herêmî wê li van hereman werin damezrandin bi şertê ku ew çekên giran hil negirin. Heft ketina her rêxistinekê girêdayî hikûmeta Sûriyê ji bo Swêdayê wê qedexe be. Yani tu rêxistinekê girêdayî Şamê nikare bikeve Swêdayê. Gelekî mühim e. Temamî mutlak xweserî. Lê ketina rêxistinên girêdayî Netanyahû yekbî serbest e. Ya din Wezîreta Karê Derve ya Fransayê diyar kir ku wê di demekê nêz de qesede û hikûmeta Şamê ji bo bicihkirina peymana dehê Adarê li Parîsê bicivin. Tarîx, roj, saet hê jî nediyar e. Ez bawer dikim ji bo ewlekariyê ye. Ama dîsa jî di înat di rikê hin xêrnexwazan de em ê wê rojê dîsa biçin Parîsê em ê dîsa serî li Rojavayê Kurdistan dengê Mazlûm Ebdî rêveberiya Xweser bigînin temamê cîhanê û Kurdan. Wezîrê Karê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot, nûnerê taybet ya Amerîkayê karûbarên Sûriyê Thomas Barrak û Wezîrê Karê Derve Sûriyê Eshed Şeybanî civiyan. Eshed ne? Hinek dibêjin Eshed, Esed. Ya Ewropî dibêjin Eshed ji ber ku es aş têne kileka hev dibe şe. Eshed Şeybanî. Berpirsên her sî welatan li ser pêşaroja Sûriyê daxuyaniyekê hevbeş belav kirin. Amerîka, Fransa, Sûriye li hev kirin ku gera nû ya danûstandinan di navbera Qesedê û Şamê de di demekê nêz de li Parîsê dest pê bikin da ku peymana dehê Adarê were bi cîhanê. Daxuyaniya hevbeş ya her sî aliyan bi vî awayî ye. Di civîneke sê alî de Amerîka, Fransa, Sûriye teqezî li ser yekparçeyî axa Sûriyê kirin, tekoşîna li dijî terorê, berdewamkirina danûstandinên bi Qesedê re. Amerîka, Fransa, Sûriye di çarçoveya diyalogê de, di çarçoveya kêmkirina aloziyan de, krîzan de li ser pêwîstiya van xalên jêrîn li hev kirine hema zû bi zû wan xalan jî ji were bibêjim. Ez zû naxwînin me baş tê fehm kirin. Wallahî xwendinan baş e, çiqas zû bixwînim jî ez ê net zelal wisa bixwînim ji bo xweş were fehm kirin. Oh! Ya kurmancî süper ziman e, süper ziman.
از حیران زمان کرمانجی به اره والله بالله انسان چه وراد بن ترکی قصد کنیا هلا کرمانجی آخیف آها مرو شکت به خوش güzel ko خوش ko ya aybe ya aybe ya vallahi billahi aybe viya jiddil dibêjim aybe ya ya o ciyê ku zimanê mirovan aqasa xweş hebe çi eleqa bi Tirkî heye ya yek ji bo serxistina pêvajoya veguhestinê û misogerkirina yeketî aramî serwerî yekparçeyê axa Sûriyê divê demil dest acilen hewlên berbiçav bêne dayîn du ji bo tekoşîna hevpariya li dijî her cure terorê ji bo hevkariya me were xurtkirin قوتا me şiyana hikûmeta Sûriyê ji bo rûbirûbûna pirsgirêkên ewlehiyê bi rêya saziyên dewletê wê bê zêdekirin. Sê piştgirî wê ji bo hewlên hikûmeta Sûriyê yên ji bo lehevhatina niştimanî yani hevgirtin bi taybetî li Bakur Rojhilatê Sûriyê Swêdayê ji bo bicihkirina tam ya rêkeftina dehê Adarê di demekî herî nêz de gera yani ew hevdîtinên ku behsa wê tê kirin li Parîsê danûstandanên di navbera Sûriye û Qesedê de li Parîsê werin li darxistin ev jî peymanek ye li hev kirine xala çaran da yani biryar heye her du alî wê muheqeq li Parîsê werin cem hebûdin ji bo ku berpirsyarên tundûtujiyê ew komkujiyê ku li Peravê pêk hat Tertûs Laskiye li Swêda pêk hatin ji wan heseb were pirsîn piştgirî wê ji bo hewldanên xebatên ji bo viya werin kirin yani werin destekirin divê çarçovê de pêşwazî li encamên raporên şeffaf bi taybetî rapora dawiya Komîteya Lêkolîniya di derbarê tundûtujiya li herêmê de were kirin komkujiya ku li Tertûs Leskiyê hatiye kirin hevano hatiye lêkolîn kirin weke rapor hê pêşkêşî saziyên eleqedar nehatiye kirin dawa wan ev e ji colanî tê xwestin ka rapora te ka komkujî hatibû kirin mirovên wezareta tê ya parastinê tê de cihî girtine Reuters'ê eşkere kir tu sûcdarî ka te we sûcdara mehkeme dikim ana jî hesab tê pirsîn we fehm kir çima colanî heyeta xwe neşand hemberî Mazlûm Abdî sûcdar e çawa were ser masê wezîfê wî heye wezîfê malê divê ger divê pêk bîne hîn rapor eşkere nekirine tonkî sûçê wan hene misogerkirina wê yekê ku cîranên Sûriyê ji bo aramiya welêt nebin gef behsa dewleta Tirkiye dike miso yani garantîkirina wê yekê cîranên Sûriyê ji bo aramiya welêt nebin tehdît teqezkirina li ser pêwendiya Sûriyê ku ji bo cîranê xwe nebe gef ew jî heye yani pêwendiya Sûriyê ku ji bo cîranê xwe nebe gef yani Sûriye ji bo İsraîlê nebe tehdît Daeş maîş çete mete neyne li wê derê bi cih nebin di nava wezareta parastinê di nava artêşê de çete mete bi cih nebin ji bo İsraîlê û derdora xwe yan ji bo Kurdan nebin gef û tehdît rêlber aramiyê vekin dibêje pêvana hemî mihîm in dihate çavêrêkirin ku şandeya bi seroketiya ferman ew du me ji were bas kir yani em li bendê ku Mazlûm Abdî tevê heyeta xwe û bihatana Foza Yusuf İlham Ehmed tev bihatana nehatin ji xwe mesîlê bû hevan nihat tişta ku azana ji were pêşkeş dikim ev hevdîtina dawî ye ya anha ela ecele çêbû bi barot mijara me ya esasî ya hem fotoğraf derketin fotoğrafê Mazlûm Abdî bi Macron ra ê li Parîsê ez bar dikim hin qismekî wan montaj bûn qismekî wan fotoğrafê berî bûn min jî fehm nekir ya rastî mirov newêre her tiştî parve bike heta tiştekî neyê pêşrastkirin sedî set mirov nikare parve bike dedît me got em weşanên wisa bikin mühim e yani qed bila îtibara kanala me zirar nebîne hevan ew mühim e yani ji bo ez newêrim her tiştî parve bikim heta tiştekî sedî set nepirsim lêkolî nekim ama vê zanibin duh bi şev danzdê şevê min telefonê berpirsiyana Rojavayê Kurdistanê yê li Ewropayê kirine min agahî dîrekt ji ciyê ciyîn girtiye erî wallahî binêrin rojamevan son naxwena me son dixwim Aliyê Sûriyê gotiye em ne amade ne plansaziya me tune biborin em nikarin werin me hîn xwe planê kiriye wan jî gotiye temam ama tabî sebebî wê fermî ev e
Ama tiştekî sedî se dizanim ku de aliyê dewleta Tirkiye nahêle. Nahêle rêveberên Rojavayê Kurdistanê bibin xwedî îtîbar di qada navnetewî de. Nahêlin. Xêrnexwazin, çavnebarin. Rêveberên rezîlin. Biborin yani ez ji wan re wisa didim ser hev ama yani heq dikin yani. Bêhêlin wa jî mala me xirab kiriye bêhêlin em jî hinek bidin ser hev ya. Ma ne heqê me ye. Heqê me ye. Heqê xwe ê heqaretê em bikartînin. Ya mesajê we süper sempatîk in. Mala we ava her hevin. Aynen bi vî şeklî bidomîne hevan ez ana vîya bixwînim. Wezîrê Karê Derveyê Fransayê Jean-Noël Barrot bi fermandarê giştî Quwetên Sûriya Demokratîk Xesedê Mazlûm Abdî re axivî. Çewa axifiye, rûbirû axifiye, bi telefonê axifiye vîya di deqên pêş me de eger di nava vê bültenê de derkeve zê ji we re bêjim. Wezîreta Karê Derveyê Fransayê li ser hevdîtinê daxuyanî da got di hevdîtinê de hate piştrast-kirin. Wê di demekê nêz de li Parîsê gera danûstandinên di navbera hikûmeta veguheza Sûriyê de wê were li darxistin. Baş e yadin armanca van danûstandinan bi cihkirina peymana dehê adarê ye. Ew jî ji xwe min ji were gotibû. Daxuyaniya wan bi vî şeklî ye hevanno. Yani ya ku axafiye vê deqê axifiye yani ez bawer dikim bêriya nîv saetê axifiye yani. Wezîrê Fransayê piştgiriya welatê xwe yani desteka Fransayê ya ji bo çareseriyekî aştiyane entegrekirina xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê û Şamê. Ez dibêjim entegrasyona dualî ya. Entegrasyon gotinekî hinekî hessas e, nazik e. Dibe her dualî entegrê hev bibin hevû di qebûl bikin. Eger wisa bibe ancak entegrasyon dikare were behs kirin. Garantîkirina mafê Kurdan. Fransa dibêje em çi dibe bila bibe. Di hemî peymanên bi Sûriye re em mafê Kurdan ê netewî tamamen garantî dikin. Heta garantî nebe em ne dikarin behsa entegrasyonê bikin, ne dikarin behsa tu tiştekî din bikin. Ne jî ew peymana dehê adarê a meşhûr ku behs dikin ne ew dikare pêk were heta mafê Kurdan nebe garantî. Ev hevdîtin piştî hevdîtinên bi Wezîrê Karê Derveyê Sûriyê nûnerê Amerîkayê taybet ew Barak Thomas Barak biborin yani navî wisa ye yani. Ew hersî du hevdîtin pêkanîn ev hevdîtina bi Mazlûm û Barot piştî wê hevdîtinê pêk hatiye ji bo wî girîng e yani xuya ye rûniştine li hev kirine paşê bi Mazlûm Abdî re axivîne. Ama tabii ev hevdîtin say nabe yani. Hesab nabe. Evana pêş hevdîtinin ji bo hevdîtina mezin. Amedêkarî ne yani. Armanca van danûstandinan bi cîhanîna peymana dehê adarê ye dibin çavdêriya Fransa Amerîkayê de pêk tê. Ê min ji di navbera Amerîka Fransayê de baweriyê me herî zêde bi Fransayê tê hûn Fransa dewletekî wisa ye. Got erê ye. Were Rojavayê Kurdistanê çavdêrî bike ê min baweriyem pê heye. Fransa zû vaye min ji were gotibû li Sûriyeyê ta salê çilî na destpêka sed salê vir va. Armanca van danûstandinan bi cîhanîna peymana dehê adarê ye wekî din wezîr piştgiriya Fransayê ji bo van xalan dubarê kiriye pêkanîna çareseriyekî aştiyane ya bi rêya danûstandinan ji bo yekîtiya Sûriyê ji bo mafê Kurdan tevlîkirina xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê ya nava vê pêvajoyê û garantîkirina mafê Kurdan. Hevan vana hemî tiştên mühîm in. Wekî din gelek mijar hene ez dibêjim vê gavê ew qasa bese ji were ji ber ku aniha hevanno deqekê ez hema nûçeyên deqeya da wî binêrim tiştekî acîl hebû wisa xuya dikir. Hevanno ez hema ji were bêjim. Yani divê hevdîtinê de di hevdîtinê de hate piştastkirin ku wê di demekê nêz de li Parîsê ew hevdîtina meşhûr çê bibe. Wekî din tiştekî nû ez ji were bêjim Wezîreta Karê Derveyê Fransayê na tiştekî nû digerim hevanna. Tamam. Tiştekî nû ku ji were bêjim tune ama tişta herî zêde mereq dikim
daxuyaniya dawî ya heyeta İmraliye ye di 6 saata da çaxîne ew ez heqeten mereq dikim. Eger were ez ê hema bikevim weşana taybet ji we re pêşkêş bikim. Ez hema lê dinêrim hevanno tiştekî din jî heye. Ev operasyon hele li hember Daişê tiştê nemî bana ê asayî ne. Yani serkêşekî Daişê bi tevî du kurê xwe hatine kuştin di operasyonekî Amerîkayê de. Ji xwe di demekî kin de li bendê bin ku qesede û Amerîka operasyoneke hevbeş li dar bixin. Ew pêk tê. Em binêrin çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çawa bikaribin bifilitin ji van operasyonên hevbeşên qesedê û Amerîkayê Fransa jî di nav daye hêzên koalîsyonê. Bi hêviya rojên xweş azad mala wê ava ji bo alîkariyê mamoste Arî Helgurt herhebî tu bûyî endam. Ez dixwazim hemî hevalên me ê ku îmkanê we hene bibin endam mala wê ava her hebin. Ew qatil bûtonê heye di rûpela sereke de li kileka fotrafê min lînka wî heye. Min destê xwe lixin li wê derê her tişt xuya dibe. Wekî din ji xwe abonetî îcab nake ez bibêjim. Wekî din vê kanalê li hevalê xwe belav kin mezin kin dost heye dijmin heye ama herî zêde ji bo dijmin di rikê dijmin da dibe em qîmetê bidin zimanê xwe kanalên xwe pêş bixin biya rîca min ji we ve her hebin mala wê ava. Baş e? Dem baş, silav rêz.